Biryar bû li vê derê bigihin hev. Nûneratiya Almanya bo Neteweyên Yekgirtî li Cinêv. Konsulgeriya Almanya bû wêzgeha bihevgihiştina wezîrên derve yên Berîtanya, Ferensa û Almanya digel xanima berpirsa siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa. Ev hotêla pêncstêr ya Cinêv ku zêdetirî 50 sal e mêvandariya biryarbidestên cîhanê diket, cihê kombûna her sê welatên Ewropî û Yekîtiya Ewropa digel wezîrê derve yê Îranê bû. Û li dawiyê piştî nizîkî du demjimêran ji kombûnê bi peyamên diplomasî lê bê encamên yek alîker Ewropî ji kombûnê derketin. Bi giştî navçe di rewşeke gelek hestiyar de ye û em hewlên hevbeş didin xwe ji aloziyên zêdetir dûr bigirin û di danûstandinan de pêşveçûnê bi dest bixin. Encama baş ya îro ew e ku em bi wê nêrîna li hundir derdikevin ku aliyê Îranî di bingeh de amade ye ku berdewamiyê bide gotûbêjên li ser hemû pirsên girîng. Iran cannot have a nuclear weapon and the E3 in Europe. Nêrîna me zelal e, nabe Îran bibe xwediyê çekên atomî û sê welatên Ewropayê bi salan e di wê yekê de zelal in ku divê ev çênebe. Em dixwazin berdewamiyê bidin gotûbêj û dan û standinên berdewam yên bi Îranê re û em Îranê teşwîq dikin ku berdewamiyê bidin gotûbêjên xwe yên bi Amerîkayê re. Wî me dixwast bibînin wezîrê derve yê Îranê bû. Abbas Iraqçî hêriş kire ser Ewropiyan ku hêrişên Îsraîlê îdane nekirîne û bi tenê bi ragirtina rokêtbarankirinê ew berhevin danûstandinê li gel Emrîka bikin. Îran amade ye careke din dîplomasiyê bide ber çavan. Ev jî dema destdirêjî tê rawestandin û destdirêjîkar berpirsyar têne kirin ji wan tawanên ku kirine. Di vî barî de min diyar kiriye ku şiyanên berevaniyê yên Îranê ne cihê danûstandinê ne. Em piştgîriya berdewambûna gotûbêjan dikin li gel sê welatên Yekîtiya Ewropayê. Û amadeyiya xwe diyar kiriye ku di pêşerojê de careke din bicivin. Hemû aliyên beşdar pişta xwe da cihê kombûnê, rêya welatên xwe girtin û mîna zarokekê berî ronahiya dinyayê bibînîtin lêdanên dilê wî sekinîne, ev hewla diplomasiya Ewropiyan serê xwe dana. Welatên Ewropî yên ku xwestîne destpêşxeriyekê bikin ji bo ku dawî bi mûşekbarana di navbera Îsraîl û Îranê de bihêtin. Yên ku derbas bûn bihîvî bûn. Lê piştî ku derketîn diyar e ku derencama evê kombûnê û hewla diplomasî encam ew e ku tenê bi sekinandina mûşekbarana Îsraîl û Îranê careke dî derfeta diplomasiyê dikare û çansê rêkeftinê heye. Lê ew dem kengî ye? Bersiva vê pirsê hêsan nîne. Zinaşîn û Rûdaw, Cinêv.